Eva yek ji 19 gorên komî ne yên ku heta niha li bajarê Reqa li Sûriyê hatîne dîtin. Tê texmînkirin ku termên hatîne dîtin yên qurbaniyên destê grûpa Dewleta Îslamî DAIŞ'ê bin. Ku ew bajar sê salan li jêr desthelata çekdarên wê grûpê bû heta rizgarkirina wê di sala 2017 de. Berpirsên herêmî dibêjin ev cihê li rexên bajêr bi rêya cûtyaran hatiye eşkerekirin. Wiha dixweyê ku ev gorê komî yê herî mezin e yên heta niha hatîne dîtin. العدد الكلي المستخرجة من. Heta hevdê Tîrmeha sala 2019 hejmara tirmên ji 14 gorên komî hatine derxistin 4809 tirm bûn. Herî kêm 700 term yên jin û keçan e, tên texmînkirin ew bin yên ku çekdarên DAIŞ'ê destdirêjî ser wan kirî. علما بأن Li vî cihî me pênc ji tirm bi cilê pirtiqalî dîtin, destê hemiya girêdayî bûn, xuya bû ku ew hatibûn gulebarankirin û tirmên sê jinan jî ku hatibûn îşkencekirin. Piştî ku tên deranîn tîma pisporên biyanî terman taqî dikin û pêzanînan kom dikin da ku bidin wan malbatan yên ku kesên wan hinda ne yan jî mirî ne. Hêviya pisporên herêmê ew e ku dîtina van gorên komî bibe belge li dij çekdarên Dewleta Îslamî yên gumanbar ku berpirs bihên dîtin li hember tawanên dijî sivîlan yê ku li Iraq û Sûriyê encam dane.